هێزن تورکیا لە سەربازگەها باشیک داخوێنین ئاگرین ناوبەرە بربسێن بەغدا و ئەنقەرە توندکرینە. دێنووترین داخوێنیدا ڕەجەب طەیب ئەردوگان ڕاگەهاند ئارتێشا عێراق نەکارە بێتنێ شەڕێ مووسڵ بکات و داعش لە وڵاتی دەربکات. Bir diğer adım olarak inşallah bu projenin ئەردوگان پێداگیری کرد لەسەر وەیەکێ کوڕێکی نادان باژێرێ مووسڵ کەویتە دەستێ چەکدارên داعشê yan her grupeka din ya teroristî gotî jî beşdarîkirina artêşa Tirkiye dê şerê Mosul da pêtivî bê razîbûna hikûmeta Iraqê nîne û gotî hikûmeta Iraqê bila arîşeyên xwe çareser biket. Erdogan û bala kontrolkirina bajêrê Mosul ji aliyê Daeş ve ê xisas tuyê desthilatdarên Bexda û gotî hedeyên nemabû Daeş biçîte Bexda bi awayekê sifkatîkirin pisyara wêyekê kir. Wî demê hikûmeta Iraqê lê çi cihekî bû. Di hember de Heyder Ebadî Serokvezîrê Iraqê bersiva Erdogan da ragihand bê çi awayekî rêkê nadin artêşa Tirkiye beşdariya operasyona kontrolkirina Mosul biketin. Gotî jî bi tenê hêzên Iraqî dê beşdariya operasyonê bikin û pêtivî naket çi hêzeka biyanî lê cihê Iraqê şerî biket. Di nihada xirvekirin û şandina hêzan ji aliyê artêşa Iraqê û pêşmergeyî ve بۆ سنوورê parêzgeha neynawa destpêkiriye. Kopaxiftina Brett McGurk, nûnerê taybetê Barack Obama li hevpeymaniya navdewletiya dijî Daeş hevbendî bi awayekê hîr navbera wan de heye. Ji aliyekê din ve hêzên Heyda Şeibî zebarî nerazîbûna aliyên Sûne û Tirkiye û Siûdiye beşdarîkirina wan dê operasyonê da êk alî bûye. Derbarê qunaxa kontrolkirina wî bajarî Peymangeha Washington bû siyasetên Rojhilata Dûr raportek balava kiriye. Li gorî raportê dê qunaxa êkem da bingehekê lojîstî lê bingehê esmaniyê Geyara dihête avakirin. Li wir jî û li ser rêka lezgîna navbera Mosul û Bexda û li ser rûyê rojavaya Rûbarê Dîcle êrij dê hinekirin bû ser pêgehên Daeş. Di qunaxa duam da lê biyabanên rojavaya Mosul bi dirêjeya arasteya boriyên petrolê êrij dê hinekirin bû ser çekdarên Daeş û lê wî alî bajêr bi aliyê Daeş ve dihête daxistin. Li gorî raportê dê qunaxa sêm da hêzên beşdar li rûyê Rojhilata Rûbarê Dîcle di êrişê bû ser Rojhilata bajêrê Mosul encam bidin. Hevdem li gel wê êrişê da balafirên hevpeymanan bi awayekê hîr dê pêgehên Daeş bordûman kin. Rolê hêzên pêşmerge li gorî lêfatina navbera Hewlêr û Bexda li her dû aliyên Xazir û Gwêr dest pê dike û êrişê dikene serê deverên Rojhilata Mosul lê devera Teleskop û Hekne û dê bi zava bikin rêka navbera Gwêr û Keskê kontrol bikin.